Nozdehemîn Fîstevala Êjiya Fîesta li jêr navê Em Keltûrê xwe digihînîne hewe, mezintirîn ahengên keltûriyên cuda yên miletên Asya ew ên li Amerîka dijîn li Washington birêve çû. Pitir ji hezar hunermend û semakar û muzîkjen û dengbêj ji 25 keltûrên cuda yên Asyayên Amerîka digel xwarin û vexwarina Asyayiyan hatine nimayîşkirin. I have been a partner of Fiesta Asia. Ez ji destpêkê ve wek dilxwazek beşdar dibim. Ev festîvala nozdan ya li herêma Washingtonê ye. Festîval di meha Gulanê de ye lê hat paşxistin. Festîval li dirêjahiya Pennsylvania Avenue çêdibe. Pênc şano hene û beşek cihê xwarinê ye û nîmayîşên çandî têne kirin û gelek xweş e û hêvî dikim ku salane berdewam be. Festîval beşeke ji çalakiyên binyada keltûrî ya Asya ew karî bi armanca bihêzkirina peywendiyên keltûrî û çand û huner û rewşenbîrî û şêwaza jiyana gelên Asyayiyan digel gelên diyên deverê û geştiyaran diket. So we actually just moved here to DC. Em nû gel Washingtonê, em haydarî civak û nemayîşan dibên. Em ji Berazîlê hatîne û me pê xweş e em li vêrê ne. I also came from Brazil. I just moved. Ez ji Brazîlê me. Dilxweşîn ev ê festîvalê bibînîn ji ber ku gelek bîreweriyan nî diket ve. Ji ber ku demekê ez li Hindistanê bûm. Dîtina van keltûrên cuda gelek xweş û zor ciwan e. Bo gelek Amerîkiyan ev cure fîstevale derfete bo nasîna tûr û adetên miletên biyanî. Mike serbazekî dêrîne û muzîkjene dibêjit digel cudahiyên me, lê em wekû mirov me gelek xalên hevbeş jî hene. Ez bi dirêjahiya jiyana xwe li vê deverê bûm û li festîvalan amade dibim û dilxweş im kesên ji miletên cuda û keltûrên cuda dibînim. Gelek li Amerîka ji çand û xwarin û adetên miletên dî nizanin û ez bi xwe jî muzîkjen im û bo me diyar dibitin em çend ji yek cuda ne him jî wekû yek in. Xwarin û vexwarinên Asyayiyan bi nav û deng in di nav civata Amerîka de û beşek ji fîstevalê bo hînbûn bi xwarinên cuda hatibû tirxankirin. Bo bajarê Washington jî derfeteka kardariyê di nav van çalakiyan de heye bo vejandina aborî. Ev e yekem car e em beşdarî fîstîvalê dibin. Me berhemê xwe înaye, me qehwa Endenûsî ji Somatra û ji Balî înaye. Ev ê fîstîvalê em ji Endenûsya, ji Vîetnam û Hindistanê li cihekî kom kirîn. DC Passport rêxistiyeka fermî ya bajêrê Washingtona paytext e ku hemû çalakiyên hunerî û werzişî bo rakêşana bala xelkê deverê û geştiyaran rêk dixit û fîstevalên çand û keltûra welatên Asya ewa bo dema mehekê dewam dikit yeke ji çendîn wan çalakiyan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.